Îro bi bê agahdariyeke pêşwext demjimêr pêncê serê sibeha li gorî dema Rojavayê Kurdistanê serbazên Emrîkî ji vê bingeha xwe vekişiyan. Ev bingeh bingeha Til Erqem ku ev heyama du salan bû serbazên Emrîkî tê de bi cî diman. Li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de li navçeya di navbera her du bajarên Serêkaniyê û Girê Spî de hêzên serbazî yên Emerîkayê ku di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî de li vê deverê bûn bi biryarekê ji bi biryarek Serokkomariya Emerîkayê ji vê deverê vekişiyan ku hejmara wan ji sed heya 150 serbaza bû ji du bingehê xwe vekişiyan. Ev bingeha Til Erqem e ku du salan serbazên Emerîkî li vê deverê diman. Til Erqem heşt kîlometran dikeve rojavayî bajarê Serêkaniyê de tenê kêmtir ji kîlometrekê sînorê Tirkiyê dûr e. Li vir niha hêzên encûmenên xwecihî û parastina sînor yên girêdayî encûmenên xwecihî yên Serêkaniyê û Girê Spî niha li vê bingehê dimînin. Derbasî vê bingehê bûn piştî ku demjimêr pêncê serê sibê serbazên Emerîkî ji vê deverê vekişiyan wekû rêxweşkerekê ji bo encamdana operasyoneke serbazî ji aliyê artêşa Tirkiyê ve. Vekişandina serbazên Emerîkî ji vê bingehê nayê wateya vekişandina Emerîkayê ji tevaya Rojavayê Kurdistanê lê ew bi xwe tenê ji navçeyên sînorî hatine vekişandin. Li vir eger hevkarê min î kamîreman vî dîmenê jî bikişîne niha serbazên encûmenên xwecihî yên Rojavayê Kurdistanê li vê deverê li vê deverê derbasî vê deverê dibin tên vê deverê kontrol dikin bingeha Til Erqem ya serbazî. Ji aliyê xwe ve Serokkomariya Tirkiyê behsa encamdana operasyonekê li vê deverê dike. Dibe ku bi vekişandina vê hêzê cenga pêşbinîkirî, operasyona pêşbinîkirî ya Tirkiyê bê encamdan. Sed heya 150 serbazên Emrîkî li vê deverê hebûn lê niha ti mana wan nemaye. Li vir hêzên parastina sînor bi cî dibin di heman demê de behsa wê yekê yanî Tirkiye bi berdewamî gefa encamdana operasyonekê li vê dike ku ev yek jî bûye cihê nerazîbûnê ji aliyê xelkê ve di nava bajarê Serêkaniyê de jî xwepêşandan têne encamdan ji ber ku di haleta encamdana operasyonekê ji aliyê Tirkiye ve wê yanî him şer li deverê rû dide Metirsiya wê yekê heye ku tawan û talan bê encam dan di demekê de yanî bi taybet di demekê de ku çekdarên opozisyona Sûriyê zêdetir ji 100,000 serbaz ji bo encamdana wê operasyonê li gorî ku ew dibêje amade kiriye. Niha ez tenê kêmtir ji kîlometrekê sînorê Tirkiyê dûr im ku ev dever di destpêkê de wekû devera avakirina navçeya aram hatibû destnîşankirin lê bi vê biryara Emrîkî û bi van daxuyaniyên Tirkî ew yek diyar dibe ku rêketina navçeya aram hildiweşe û sînorê Rojavayê Kurdistanê derbasî qonaxeke serbaziya nû dibe.